Encûmena Xwecihî ya Pakrewa Nesredîn Berhek ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li devera 40 Axa û Aliyan yên ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve roja Înê yekem civîna xwe ya normal daxist. Tê de rewşa siyasî û rêxistinî û rewşa derbideran gengeşe kirin. Li gor encûmenê di civînê de bi dirêjahî li ser rewşa siyasî û pêşhatayên dawî li ser hemû astan rawestiyan, serbarî rewşa rêxistinî û lidarxistina Kongreya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê. Encûmena Xwecihî tekezî li ser aktîvkirina encûmenên gundan û şaxên xwecehiyan û damezrandina komîteyan da ku civînên yekser ji hemû encûmenên şax û gundan re were lidarxistin. Li aliyekî din ji civînê amaje bi wê yekê hate kirin ku encûmen li ser avêtina her gavekê di derbarê bicîkirina yekrêziya navmala Kurdî û pabendbûna bi rêkeftinên berê yên ku bi serpereştiya Serok Mesûd Barzanî li Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Derbarê kar û kedên Herêma Kurdistanê li hember doza Kurdî û derbider û penaberên Rojavayê Kurdistanê, Encûmena Xwecihî ya Pakrewan Nesredîn Berhek spasiya Herêma Kurdistanê li ser kedên berçav û giran di piştevaniya herdem ji doza Kurdî li Sûriyê kir. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Xwecihî spasiya Dezgeha Barzanî ya Xêrxwazî li ser şandina alîkariyan ji derbiderên li hemû herêmên Rojavayê Kurdistanê kir.